Di vê dema bû dor mehekê, bêtirî mehekê. Bi rastî em bi çiqam dibên mehekê ne ku mehê berî wê dewleta Tirk êrîşê xwe li ser gelê Kurd sivik kiribûn ya gelê Kurd ne hedef jê re. Her dem hedef jê re yê gelê Kurd. Lê di her demekê de jî hicetekê tîni ziman, tişkî tîni ziman û vê sebebê vê sebebê ez êrîşî gelê Kurd dikim. Dijman dijminaya dewleta Tirk ji gelê Kurd re em nikarin tu derbî bi hiceta girêdin û dijminayak dîrokî yê bi sedê sala bûyê gelê Kurd himberî êrîşê dewleta Tirk hikûmetê tên ser Tirkî himberî wê ne. Di vê dema ku 25 partiyê Kurd gihan sîxetekê gawî bi hev re kar bikin kar û ber bi yekîtiyê de em dinerin êrîşê dewleta Tirk gelkî xurt bûn li ser herêma Başûrê Kurdistan. Mixabin heta anoka me ew mewqifê ku tê xwestin ji hikûmeta herêmê jî me nedîtiye. Heta hikûmeta Iraqê jî yanî Iraq îro ro dewletek serbixwe ye. Ev dewleta serbixwe îro hidûdê wê, sînorê wê him bi teyara him bi şerekî erd û binpêk dibe. Gelo heta kengî ew ê karibe ev ev êrîşana ew ê berdewam bikin û dinya tev de jî bêdengiyê jiyan dike. Bi taybet gazna me ji hikûmeta Başûr heye, hikûmeta herêmê heye, divê ku dengê xwe rake. Bera nefkirin îro bi hiceta ku em derin li PKK'ê dixin, em li gerîla dixin na. Tu carî çîroka dijminaya dewlet Tê însanêk tên ser hukmê Tirkî bi Kurdar ne bi pkk bi girêdayî berî pkk gelo şoreşêk berê çêbûn ew êg serê xwe rakirin şoreşa Şêx Seîd Dêrsim û êdin û êdin a din berî çend sala referandom çêbû stifta a ku li Başûr çêbû hevalê me yê Başûr divê nas bikin gelo ma pkk pê rabûbû gelo wê çixa Serxwebûn li wê de pkk ev frandom ne pkk pê re bû, hikûmeta herêmê pê re bû ê ku hişt ge ge ev frandom ner serî û ge gelê Başûr ge nekên mafê xwe dîsê ji dewleta Tirk bû. Êrîşa ge li hefte îro li ser Heftenîn ne li ser Heftenîn li ser Mahabatê, li ser Qamişloyê, li ser Hewlêrê, li ser Amedê ye. Ev êrîş ne li ser Heftenîn tenê ye û ne li ser gerîla tenê ye. Li ser gerîla ye, li ser Qesedê ye, li ser YPG'ê ye, YPG'ê ye, li ser pêşmerge bi xwe ye. Ev êrîş gava ge ge heva yanî birayê me yê ba Başûr gerek binerin yanî kî tên kuştin. Îro ev êrîş dijî kê ye? Dijî Kurda ye, dijî zarokê Kurda ye. Mersela Tirka û êrîşê Tirka û dewleta Tirk bi giranbûna xwe li ser Rojava û li ser Başûr û li ser Kurda bi tevahî bi giştî ye. Erê îro hicetekê datîne, wela ez ê xetek amin ya ez ê mentîqak amin li tenişta çayê Qendîl çêkim ya ez ê ji bo xatirê êrîş neyên hundirê welatê me ya ez karibim xwe biparêzim. Em îro wek partiyê siyasî em van tişta kişa tev di dizanin ji kem di û nih di. Dewleta Tirk dewletek dagirker e ji axa her çar perçeyê Kurdistanê re ku bi dest wî bê wê bi tevahî dagirker bike. Hicetê wan li ser mersela Qendîl û êrîşê xwe berfireh dikin. Vê petrê bi rastî êrîşnî berfireh û derbas bûne û belbî giyaştina qonaxa 40 kîlometr jî serasar axa Başûrê Kurdistanê sînorê xwe derbas kiriye. Ev ax îhtîrafek navdewletî pê heye, sînorekî navdewletî tê de heye. Divê di vê qonaxê de gava tecawuz dike û êrîşê xwe zêde dike bi firoka û bi teyara û êrîşkî yanî eşkere ber bi çav. Lê bira em partiyê siyasî baş bizanibin evê dîrokê dîroka dewleta Tirk ji bo tunebûna miletê Kurd e, miletê Kurd negihên mavê xwe û negihên azadiya xwe. Zêdeyî wê îro berê xwe dayê Başûrê Kurdistanê. Em baş dizanin qesda wê ne Partiya Karkerê Kurdistanê îro destkeftiyê bi dest miletê Kurd li Başûr ketî wek federaliyekê, hikûmetek wan, perlemanek wan xwe çareser dikin, îtîrafek navdewletî, rêzgirtinek wan çêbûye, hevkariya nav dewleta Ewropa bi wan re. Lê ew jî nayê qîma Erdogan dibêje heyanî gijê bê kar bi wan destkeftiya jî ji destê miletê me yê Başûr bixin. Heceta dewleta Tirkî ev e bi dest wî bê êrîşê wî wê li ser Kurdê Îranê bijî, wê Kurdistana Îranê jî nehêle rokê ji roja heger di naqeba Îranê û Kurdê Îranê de Kurdistana Îranê çareserkirinek bibe ev dewleta Tirk wê qebûl neke. Em wek Partiya Çep lê dinerin, Kurd divê li ser milê xwe be, berxwedaniyek bibe li hember vê êrîşê vî dijminî û lazim ji me tê xwestin em di erkê xwe de rabin piştevaniya şoreşa Bakurê Kurdistanê, şoreşa Qendîl em li paş wê bisekinin. Em baş karibin dam û musanet bin jê re çi şoreşê me yê Kurdî bika va êrîş bê ser ji alî dagirkerê axa Kurdistanê ji me tê xwestin em piştevaniya wê bikin û berxwedanî dibê berdewam bê lê em di wê baweriyê de ne jî Tirk wê ne her armancê xwe bi destê xwe xe. Miletê Kurd hazir e ji bo ji bo mavê xwe xwîna xwe dirişîne û ji heqê me yê em dîfaê di ber mavê xwe bikin ji ber ne Kurda şer aniyê ser axa xwe ew êrîşî axa me dikin ew êrîşî deverê me dikin devera azad devera ke xelk tê di jiyana xwe dikin gava ke ew êrîşê xwe tîne erkê me çi ye erkê me her her berxwedan e û em ê berxwedanê bikin û heya dawî jî çi hebe bera bibe lê dinya cîhan tev dizane Ê êrîşê xwe berdewam dike û ê axa me dagirker dike, dewleta Tirkiyê û Erdogan û partiya AKP'yî ji me dibe berxwedanî.